عفوکردن خۆشە bi mêranî. Norşîn gundekî ava ye di Bakurê Kurdistanê de ye. Di heyamekê de paytextê Hezret bû. Hezret alimekî pir mezin bû, pîrê terîqa Neqşebendî bû. Dibêjin di wextê Hezret de yekî gundiyî kuşt. Ew ê xwînî mecbûr bû ji gund derket çû bajarekî dîn. Piştî sê çar sala karekî wî li Norşîn çêbû, vegeriya gund hat mala cîranekî. Kesên mirovên yên kuştî bihîstin got ew li mala filan kes e. Çar swar bi rext û tifeng hatin dora malê û xwestin ku derkeve da ku heyfa xwe jê bistênin. Lê yê xwediyê malê nehişt got bextê min de ye ez naherîm û nêzîkî bibin. û kesê xwînî jî ew jî bi rext û tifeng bû. Xwediyê malê nemerdî nekir, rabû raşte xwe û çû cem Hezret hal û mesele jê re got. Hezret hat cem wan her çar swaran û ji wan re got: vê carê bidin xatirê min û xatirê Xwedê û xatirê tekiyê bela xwe jê vekin. Lê her çar kesan gotin bi Xwedê seyda heger ev xwîna ha dibin cibê te de bê em li te nabihûrin û em ê ji te bistênin, em ê te bikujin. Hezret porî poşman vegeriya malê. Her çar swaran dîtin got ev û li dernakeve. Rabûn raşne xwe û ji gund derketin ketin devê riya wî de. Xwediyê malê derket dît got her çar swar ne li wê dêne. Rabû jê xwînî re got bira ra ji xwe û here ji gund derkeve va ne li vê dêne berî got werin. Silamê me jî raş li rext û tifinga xwe da milê xwe û ji gund derket. Dîna godî her çar li dorayê kom bûn lê xistin û tifinga wî jê standin û destê wî ne li pişta wî girê dan wî anîn tekiyê. Hezret bi qerbalixê derket derve. Dît wayê xwînî li ber lingî wî ye. Her çar mirovên ê kuştî gotin: Seydaya Hezret, eger ew çaxat hatî cem me ew afû kirbana, wê çaxê gelek ziman dirêj hebûn wê gotibana Xwedê ew na tirsiyana ji ber got zilam jî bi rext û tifenga dane xatirê Hezret ji bo got new nekuştin. Lê nihat halê wî dibînê bê çi halî de ye. Anihakê em karin ji te re bêjin em dibîne xatirê te û xatirê Xwedê û xatirê tekiyê û em ê wî afû bikin. Wê gavê Hezret kêfa xwe anî û got rast e afûkirin xweş e bi mêranî. Gelê dost û hevalan heger kesekî te afû kiribê heqê te xwaribê heger te heqê kesekî xwaribê û wî te afû kiribê yan kesekî heqê te xwaribê te wî afû kiribê bi mêranî ji bîr nekin. Gund vê vîdyoyê jê re bişînin û di nav hevalê xwe de belav bikin. Silav û rêz hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.